Îro 4ê Hizêranê ye. Li bajarê Qamişlo hejmareke rêxistinên mirovî bi bûneya Roja Navneteweyî ya Zarokên Bêguneh ên Qurbaniyên Êrîşan çalakî li dar xistin. Bi heman bûneyê hejmareke xizmê qurbaniyên zaroka li pêş avahiya Netewên Yekbûyî mangirtinek li dar xistin. Jina bi navê Necah Heyder ku beşdarî vê mangirtinê bûye dibêje ku ew hatiye dengê xwe bigihîne Netewên Yekbûyî û doza mafê kurê birayê xwe bike. Vaya em daxwaza miriçika xwe dikin û heqê vîla vî vî zarokî ji Tirka em dixwazin. Ku ji roja ku ew kuştin serê wî qelaçê Hilêliyê fîşek li qirka wî xistin. Birê çar keçikay û ev lawik wehîd e. Û jiyana xwe ji dest da ev ket sala 80. Ev lawik ku tedî ji Tirka bê zulm bê tiştik û bê bê berî bû û hat kuştin destê va va dagirtî Tirka. Komele û saziyên xwecehî yên têkildar bang li rêxistinên navdewletî kirin ku rê li ber şer bigirin da ku zarok bi aramî bijîn. Yek ji van çalakiyan ji aliyê saziya Êzîdîna hat lidarxistin di jêr navê Gulên Zeytûnê. Endamê Komîteya Amadekar Nesîm Şemo ji Dengê Amerîka re diyar kir ku wan li gel Heyva Sor a Kurd û Desteya Tenduristiyê li Bakur Rojhilatê Sûriyê hin projeyên derbarê pêşkêşkirina alîkariyên tenduristî ji bo qurbaniyên zarok amade kirine. Yanî me dixwest em van zaroka îro wan bîr bînin, em karîbin xizmetekê ji wan bikin. Armanca me sereke ku em karîbin alîkarîkê ji wan biqedînin. Yanî xizmeteke ji wan bê karîn gorî îmkaniyatê me. Ji bo îmkaniyatê taybet jî me têkiliyê bi saziyê me yê fermî kirin wek dest Heyva Sor a Kurd. Ji xwe bi hemû beşê wê em bêjin Heyva Sorê Kurd mişfa dil û çav ya me rêveberiya xweser mişfê me ê gel ew jî gelkî me re bûne alîkar. Me ev hejmarek nêzî 80 zarokî yanî em bêjin zarok ji temen ji yek rojî heta 18 salî me ev nêzî 80 zarokî me karîbûn em tespît bikin em xwe bigihînin wan ihtiyacatê wan çi ne. Li aliyekî din Rêvebira Komela Mafê Mirovan li Herêma Cezîrê Evîn Cuma di derbarê vê mijarê de got ku wan ji destpêka vê salê de zêdetirî 25 dozên zarokên qurbaniyên êrîşên Tirkiyeyê belge kirine û radestî rêxistinên navneteweyî hatiye kirin. Di sala 2022 de di encamê êrîşê dewleta Tirkî ser erda Sûriyê de dor 25 zarok hatine belgekirin, di do ji wan jiyana xwe ji dest dan. Yê dîtir birîndar in, di do ji wan perçe ji laşê xwe wenda kirin, man astengdar. Zêdî 125,000 zarok ji aliyê Girê Spî, Serêkaniyê, Efrînê ji malê xwe derketine, mane koçber. Li gorî rêxistina zarokan ya Netewên Yekbûyî UNICEFê li Sûriyê 4 milyon zarok çêbûne, ew ji bilî tundiyê tiştekî din nizanin. Li gorî raporekê ji aliyê UNICEF ve di 8 meha pêncan de ya vê salê hatiye belavkirin ji sala 2011 û vir de 13,000 zarokên Sûrî bi sedemên şer û êrîşan hatine kuştin û birîndarkirin. Her wiha Netewên Yekbûyî tekez dike ku zêdetirî 12 milyon û 300,000 zarokên Sûrî pêwîstiya wan bi alîkariyê heye ku ev hejmar ya herî bilind e hatiye tomarkirin destpêka aloziya Sûrî de. Zana Umer Dengê Amerîka, Qamişlo.